Berovajî wek Rêber Apo dibêje yanî her awayî êdî aqlê Kurd gihiştiye astekê. Em bi aqlê Kurd ya bi aqlê xwe bi xwe zanebûna xwe pêşxistinê, bi îrada xwe pêşxistinê, bi hêza xwe derxistin dine holê em bi her awayî dikarin ji hemî rêbazan re tekoşînê bidin meşandin. Ser vê esasê jî me li Bakurê Kurdistanê jî vê çerçevê de tekoşîn dikin. Yanî em niha li parastina medyayê ne. Pêwîst e bi taybetî gelê me bi giştî jî taybet gelê herêma Başûr jiyan jî dike. Ji xwe pir caran mesajên Rêber Apo ji bo gelê Başûr jî çêbû, bangavazê Rêber Apo ji bo gelê Başûr jî çêbû. Bi rastî jî girêdan, ked, fedakartiya ku tê raberkirin û nirxê ku Rêber Apo taybet ji bo vê herêmê jî dide, pêwîst e gelê Başûr jî taybet di vê zanebûnê de be, di nirxê xwe parastinê esas bigire. Vê pêvajoyê de jî erka herê mezin dikeve ser gelê Başûr jî, dikeve ser milê gelê Başûr jî. Di vê pêvajoyê de çi piştgiriyekê pêwîst be ji jin, zarok, ciwan bigire gerek her kesekî rol û mîsyonê xwe bileyîze di vê pêvajoyê de. Em viya dibêjin, bangavaziya me jî ji bo gel jî ev e.